شاندەیەکە وەزارەتا پەروەردەیا بلند و لێکۆلینên زانستی یا حکوومەتا دەمکی bi serokatiya wezîrê wê Dr. Merwan el-Helebî û parêzgerê Hesekê Nûreddîn Ehmed serdana zanîngeha Rojava ya li bajarê Qamişlo ya Herêma Cizîrê kir. Şande ji hêla nûnerên ji rêveberiya zanîngehê gerînendeya Herêma Qamişloyê Cîhan Hesam û berpirsê Komîteya Întegrasyonê ya Rêveberiya Xweser Hesen Şirro ve hate pêşwazî kirin. Li avahiya zanîngehê di navbera her du aliyan de nêzî 2 saetan hevdîtineke ji destgehên çapameniyê re girtî pêk hat. Piştî qedandina hevdîtinê, Şande li nava avahiya zanîngehê kiriya. Li gorî agahiyên ragihandina parêzgeha Hesekê parvekirine. Di hevdîtinê de xalên têkildarê rewşa perwerdeya bilind li parêzgeha Hesekê, astengî, pêdeviyên wê û riyên ji bo pêşxistina wê hatin nîqaşkirin. Herwiha mekanîzmeya pêkanîna pêvajoya întegrasyonê, temamkirina rêkarên qanûnî û îdarî jî hatin gotûbêjkirin. Doh jî bi amadebûna berpirsiyarê Komîteya Întegrasyonê ya Rêveberiya Xweser Hesen Şirro û aliyên bi karûbarên perwerdeya bilind eleqedar re di navbera parêzgerê Hesekê Nûreddîn Ehmed û wezîrê perwerdeya bilind û lêkolînên zanistî Dr. Merwan el-Helebî de hevdîtineke pêk hat. Di hevdîtinê de her du aliyan astengî û pêwîstiyên saziyên perwerdeyê nîqaş kirin. Herwiha di heman rojê de wezîr û parêzger li avahiya Fakûlteya Hiqûqê ya li bajarê Hesekê bi kadroyên îdarî û xwendinê yên fakûlte û peymangehên girêdayî zanîngeha Firatê ya li bajarê Hesekê civiyan. Herwiha serdana avahiya zanîngeha Qurtubayê ya taybet a li gundewarê Qamişloyê kir.